انفجار عضوي في سيارة سانتا في. Di berdewamiya tevlîheviya ewlekarî û nearamî û seqamgîriya ya ku li Efrînê heye, teqînek li navçeya Cindirêsê li ser rêya sereke rû da. Tê de çekdarek bi malbata xwe ve birîndar bûn. Teqîn derdora demjimêr du piştî nîvro bû. Bombeyek bombereşkirî di otombêleke ji corê Hondayê Santa Feyê teqiya. Li gorî agahiyên ber destê arkê ketine ku di encama wê teqînê de çekdarek di polîsên leşkerî de bi tundî birîndar bû. Her wiha endamên malbata wî jî birîndar bûn. Li aliyekî din şer û pevçûn di navbera çekdaran de li çarrêya Kaweyê Hesinkar ya navenda bajarê Efrînê rû da. Ji bilî afirandina rewşeke qerebalixî û tevliheviyê sivîlek birîndar bû. Pevçûn navbera çekdarên bi koka xwe ji şêniyên Helebê û hin ji yên parêzgeha Dêrazorê rû dan. Di encama wan pevçûnan de sivîlek birîndar bû û hin jê deran gotin ku jinek jî birîndar bûye. Derbarê sedeman çalakvanên Efrînê li ser torên civakî dana zanîn ku ew şer ji derencamê nakokiyên devkî bû. Piştre bi çekan bi hevdu ketin. Ew kiryar û binpêkirin ji teqîn, pevçûn û girtin û revandin û desteserkirinê li pêş çavên berpirs û artêşa Tirkiyê rû didin. Bê ku sînorekê deynin, berovajî wê yekê gelek caran bi xwe bi kiryarên revandin û diziya şûnwaran radibin. Ji ber hebûna bi dehan grûp û komên çekdar, êdî diyardeyên çekdarî li her şûn û cihekî têne dîtin. Tevî bangên derketin û derxistina çekdaran li şûna kêm bibin, hîn jî navên nû derdikevin. Ya herî dawî jî ragihandina grûpa bi navê Ehrar Sûriya û vekirina navendeke nû ji çekdarên Hemzat re li ser sînorê Tirkiyê û her komek hejmarek gund li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji xwe re desteser kiriye û binpêkirinan di dermafê Kurdên li ser xaka xwe mane encam didin.